Careke din silav û rêzên min Gulistan Mihemed Emîn qebûl bikin. Xanûman didine destpêkirin digel xanim Viyan Silêman ku bi xwe sekretera Yekîtiya Afretên Kurdistanê ye. 10 sal e xizmetê dike di vê sektorê de. Lê berî wê ne, jiyana wê ne û çawa çendîn sal di mişextî û awariyê de derbas kiriye zaroktiya wê û xwendina wê ne û heta roja îro û planên paşî çi ne? Di vê xelekê de em digel didine behskirin. Vê cevê sibehê me serdana Viyan Xan kir. Taşteyeke xweş bi destê xwe ji me re amade kir. Destê te sax bin gelek spas. Û tu gelek bi xêr hatî ji bo programa me. Xêrdar bên zor zor spas. Zor spas bo we jî ku ev rûke hîn hatîn li def me mêvan bûyîn. Zor bi xêr bên ser çava. Ece em dest pê bikin Viyan Xan kî ye, li ku derê ji dayik bûye, çendîn sal awarê ku derê bûye? Viyan keça Kurdistanê ye. Sala 1974ê li li nav axa Iraqê demê em çûyne ba deyk û babêt min mişex dibûn bo Îranê. Piştî têk çûn careka dîtir miletê me tûşî nehameteka dîtir bû. Nêzîkî dêmka li binê darekê Viyan ya hatiye dinyayê û ji ber vê çendê ji navê wê bûye Viyan ji ber hindê ku bavê min zanî em dê çîne awareyiyê û xilas çêdibit hêdî careka dî nezivirîne ve Kurdistana xwe sereray hindê ku zor mirovekê bi dîn bû ayînperwer bû û niştîmanperwer bû lewa navê min Kurdî deynat Viyan û hemî cara digote min min navê te yê deynatî Viyan da tu çi cara Viyana welatê xwe ji bîr nekî. Destê sax be. Her sax bî. Vêce tu çendemînî di nav malbata xwe de? Yekemînî ya dawî? Ez keça dumahiyê me. Belê ji keç û kura ez ya dumahiyê me. Babê min du hevjîn hebûn. Em neh xwişk û çar birayî ne ji her du dayikan. Belê. Ji ber behs ke kî zêdetir bandor kir li ser te heta ku Roja îro viyan li ser piyê xwe sekiniye. Bêguman li biçîkatiyê zêdetir tu dizanî bandora takên xêzanê zortir dibêt. Bi heqîqet babê min bi rehmet dibit. Zor bandorek bandora wî li ser min zor zor bû. Her wisa birayê min Mihemed ku pêşmerge bû. Bandora van her duka li ser jiyana min heta nûke ji zor zor e. Piştî hîngê ji li merahilê dîtirê jiyanê bi heqîqet têkeliyê, qutabxanê, digel hevalan dîtina pêşengên Kurdistanê, dîtina xanimên pêşkeftî, dîtina kesanên serkeftî û niştîmanperwer bêguman evana hemiya bandora xwe her êkê bi şêwazekê li ser jiyana me hebûye û bêguman Serûy hemî hemiya bi heqîqet ew ê ku dil û giyanê me de hatiye çandin. Bi rastî demê min xwendî jiyannama û şoreşên dîv êk û ew îrada asinîna Barzaniyê nemir bû li ser wê çendê û piştî hîngê ji cenabê serokî. Belê. Bêje tu dibêje tu ez çav netirsim. Tiştek nîne ku bibe rêgir li pêşiya min. Elhemdulillah. Te çi tiştên herî zehmet ku te derbas kirine di jiyana xwe de di zaroktiya xwe ve wisa ev ev hêz li cem te dirûst kiriye? Bawer bike qonaxên jiyana min gelek xweşî û nexweşî bûyne. Qonaxên xwe yê seretayiyê di jiyana xwe min li awareyê li Îranê ez a mezin bûyim. Li Îranê demê zarokîniya min de Wekî dibêjin min haj bayê pelekê nebû. Yani xêzanekê de bûm. Ez biçîka hemiya bûm, nazdara hemiya bûm. Û hemî tişt li ber destê min mutewafir bû heqîqet. Belê demê gehiştî me merhela sinêliyê. Bêjim ji sala notê pê ve hêdî hêdî Min zanî ku jiyan çi tişt e, jiyan xweşî û naxweşî ye, hemî tiştek hazir li ber destê te nayêt, divê tu bo hewl bidî û divê tu xwe ragir bî. Hîngê xwe ragiriyê li def min dest pê kir, ew ji êkem bêjim ku ezmûn di vê de bû ji destdana deyka min bû. Min deyka xwe ji dest da sala hesê bike noto êkê çunke serê sala 28 12 notê bû. Bêguman û piştî hîngê her wê salê de em hatîne Kurdistanê. Yanî 24 11 noto êkê piştî serhildana pîroz û. Axa welatê me azad bûy, babê min got xilas hêdî cihê me li xerîbiya nema, em bo vê çendê bûyn nûke dê bi serberfirazî zivrîne ve welatê xwe. Em 91ê vegeriyayne ve Kurdistanê û çûyne Zaxo. Li vêrê qonaxê rastî xweragiriyê, qonaxê berengariyê di jiyana min de dest pê kirin. Tu vegirehey te berdewamî da bi xwendina xwe. Piçek astengî jî li ber te hebûn ji ber ku tu zanî li Îranê wek Farisî dixwend vegerana Kurdistanê vêce bi Kurdî. Were ev cudahiya di navbera nivîsînê û derbirîna pîtan de. Ji bilî wê yekê yanî çi zehmetiyên din hatine li pêşiya te heta ku te berdewamî da xwendina xwe? Bêguman demê em hatîn ji Farsiyê re'sen çunke em çûyne Zaxo, em xelkê Zaxoyî ne. Bi heqîqet rasta xwe bî erebî gelek gelek bi zehmet bû. Em teqrîben nêzîkî 25 qutabiya hatibûyîn ji Îranê hemî barê me ev e bû. Mixabinî tenê min berdewamî dayê. Bica wextê em li Îranê ji bavê min qutabxana Kurdayetiyê bû. Cam bîra min têt Taban sala 1974 ê wextê bombebarana çiya çêdibû. Babê min li çiyayî bû. Wextê bombebaran çêbûn mixabinî ve şikeftekê asê bûbû. Demê şikeftê de asê dibit û ew sotin û ew dibitê tesîrê li henasa wî dikit, tesîrê li siyê wî dikit. Ji ber hindê tûşî reboyê bû. Bica ev jiyana dîtir ya awareyiyê hemî bi nisaxî veborand heta sala 98ê elhemdulîllah spas bi Xwedê li Kurdistanê piştî xewna wî cêbecê bû ku hate di azadiyê de jiya û li nav axa xwe de emrê Xwedê kir. Belê li Îranê ewî bizabet ewî bi xwe radyoyek hebû. Radyo xwe dibire ser BBC. Da bêjte me misecilek hebû. Da bêjit min vextê exbara da bisecila me ji mastine da bide ser moltika lo. Da hinde cara birayê min ji ya xwe ya taybet hebû. Da ya birayê min ji zêstînet. Sê radyo pêk ve deynadin goyê xwe dayê kanênê kî dê li ser Kurda çi bêjit dê behsê Kurda ket a dê çi bêjit û çi exbar hene ji bilî hindê ji hindî te dît xişe xişa êzgeyê Kurdistanê çunku ne dikêşa gelek bi zehmet dikêşa bes sê saeta da mîn te pê ve bes piçekê haj dengê Kurdistanê hebit evê çendê ber hindê ji ku her ji biçîkatiya xwe Mixabinî ve pismamêt min şehîd bûn yanî ez di nav şoreşê de mezin bûm yanî min dît pismamêt min şehîd bûn li pêş çavêt min. Min diviyat ez bibime doktor. Birayê min jî her li pêşmergayetî bû. Min diviyat ez bibime doktor û min hemî cire digote birayê xwe ez dê bibime doktor û ez dê ême nav pêşmergeyî ez dê pêşmerga sax kim ez dê bime cerrah xewna min ew bû xewna min ew bû belê mixabinî ve elhamdulillah spas bo Xwedê min ew meedelê pêdivî neynat ew xwe gelek kêm ji bû du derece li ser mecmuî bûn çunku diviyat ez hatima me ulûm biolojî hendese min e diviyat û ez mecbûr bûm min got li Kurd Duhokê çi heye gotin bes adab Kurdî û adab Erebî heye adab tarîxa heye Min got adab tarîx dê çi çi xwînim? Gotin wala hemî tarîxa ereba ye. Min got Xwedê hemî ser ereba ye û bi serê min hatî. Ez naçim tarîxa ereba naxwînim. Ez ê çime Kurdiyê zimanê min e, ez ê çim zimanê xwe xwînim. Ez çûme Kurdiyê û spas bo Xwedê ez derketim êkem ser zankoyê û raste û xwe min teqdîm sidfe şansê min wê salê Master vebî. Belê master vebî min teqdîmî masterê kir. Ez masterê ji hatime wergirtinê û piştî hingê ji doktora elhemdulillah hemî min planaya bi dumahî kînatin. Spas gelek memnûn. Em berdewamê didin bi axaftinên xwe ji vê de pê de ez bawer dikim di wê navê de jî êdî Viyan Xan hêdî hêdî tevlî rêbaza siyasî dibe, dikeve nav vê karwanê de ya rêxraweyî be yan jî ya tenzîmî be wek jê re dibêjin û em ê wêstgeheke din di jiyana wê de bi hevdû re bişopînin bi me re bin. Bi cem berdewam dikin digel Viyan Xan her wek me amaje pêdayî di vê beşê de em ê behsa xebata wê ya rêxistinî bikin ku çûye nav rêzên Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê. Çendîn sal xizmet û dor de kiriye û hêdî hêdî çi xebat kiriye di nava Partî Demokratî Kurdistan de. Vêce em behsê bikin. Hîn di nav xwendinê de tu tevlî Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê bûyî. Ew jî her li Zaxo bû mane? Belê, bi heqîqet eger tu berê xwe bidiyê mesela giringîdan bi xebata neteweyî, bi xebata siyasî her wekî min pêştir gotî te yanî bi rastî. Ez her ji zarokîniyê digel bavê xwe fêr bûm. Yanî ez şêm ez webêjim ez fêrî her çende dayika min jî zor niştîmanperwer bû, zor ew bû. Belê şêwazê teamulkirina bavê min, bûna birayê min wekû pêşmerge, 5-6 şehîd me dan wekû aîle û her sal şehîdek me da li wek em li Îranê bûn. Evana her hizra min bo wê xebata siyasî nav dilê min de çand ku me armanceka dîtir heye û di hemî qonaxên xwe demê em li Îranê ji daîmen min ev hesteye hebû û min her li ser Kurdistanê û hejêkirina Kurdistanê dinivîsî. Mamostayeka min daîmen dabêjet bi farsî dabêjet ege bê viyan begîm yê gav û beramûn wesf kone mîrê Kurdistan yê gavê Kurdistan û wesf mikone. Dabêjit eger çiku min destê nivîsînê jî hebû dabêjit eger em bêjîn babetê înşayê dariştinê dabêjit eger em bêjîne viyanê here bûme çêlekê wesif bike ew dê ê çi dê çi te Kurdistanê dê behsê çêla Kurdistanê kir bizabet xanûm Beqayî her cihekê hebet silav boyê Daîmen ev ewîdiya he ev bandora he min ji bavê xwe wergirt belê belê bandora jiyanê Min ji dayika xwe wergirt. Çunku dayika min amojgariyê xwe yê can evan her duka tesîreka zor min kir qonaxa min a dîtir ya karî de û pêgehiştina min weke xwe ragiriyê. Dayika min ku hemî cara jî heta nûke jî ez jiyana xwe de berdewamiyê dimê eve ye da hemî cara bêjit însan divêt wekî avê nerm bit û da bêjit hemî cara berê xwe bidinê divêt wekî rîbarî bî. Berê xwe bide rîbar çendê paqij e. Hecî bi rêkê de çi çi gilêşê bikeve te nav her paqij e. Paqij dibe. Her paqij e û berê xwe bide li dîv hemî tiştekê xwe guncîne. Dibêje da bêje tu li deştê nerm dibit belê pehn dibit û hêdî li ser xwe diçit. Dê gehe te çiyay dê bi xur çit bes dê zirav û dê bi xur çit. Ev gotin ji zêr in. Ev e daîmen heta nûke ji lewanekê jiyana xwe ji de min gelek berê xwe dime siruştî berê xwe dime siruştî gelek giringiyê dime siruştî û daîmen wekî dayika xwe herdem ez dibêjim ez rîbar im. Vê rê ji weke qonaxa siyasî bi heqîqet ev biçikatiya min berî ku em bêyne Kurdistanê. Bes demê em hatîne Kurdistanê rastî sala 92yê Ez çûme têketiya qutabiyan de li Zaxo. Em hemî endamê têketiya qutabiya bûn, çalakiyê di qutabiyan me beşdarî dikirin. Belê piştî ez çûyme zankoyê, bi rastî ji ber hindê ku bar û dûxê min ê xêzanî zor zor nexweş bû. Babê min wez'ê wî yê sihî zor zorê xirab bû û çavê wî lê bû ez dê kengî ji zankoyê zivrime ve, dê kengî guhê xwe dimê. Çimku ji ber henasedanê diviyat me zor çavdêriya wî kiriba. Ji ber hindê bi heqîqet ez min gelek xwe têkilî karê xizmeta bijîn çalakiyê qutabiya van tişta nekir. Min got û xêzana min vê gavkê pêdivî min e xaseten babê min. Em wî barodoxî belê piştî mixabin babê min rehmet lê bit. Emrê Xwedê kirî şinîka careka dîtir ez çûme di nav de. Min hîngê ji peywendî digel Êketiya Afretên Kurdistanê hebûn. Tenanet ez belê belê tenanet sala 2001ê daxwaziş min kirin ku ez bibime endama Kongrê pêncê Yeketiya Afretên Kurdistanê belê hevzeman bû digel hevjîniya min lewa min îtîzarî not ez nehatim belê digel liqa memnûn digel liqa afretan li Duhokê berdewam min çalakê hebûn berdewam min semînar digeran û tenanet di karê xwe yê mamostayiyê ji de heta nûke ji Berdewam min deh deqîqe ji wextê muhaziratê dixwe ez girê didim bi jiyanê ve, girê didim bi hejêkirina welatî ve, girê didim bi tu ne bi tenê mamosta divê fêrker ji bit, ne bi tenê babetekê bide. Di dirêjahê van salên ku te nava karê rêxistinî de te derbas kirî û di nava karê hizbayetî de jî, tu vê ezmûnê çawa di çend risteyekê de ji me re şirove dikê dibêjî? Ezmûneka mutewazih ez bi xwe wekû şexis ku berê xwe dimê ez ezmûneka mutewazih dibînim bi heqîqet û ez dibînim ez hêşta ya li destpêka rê me. Ez pê hindik keyfxweş im ku min şiyatibit berekê deynime ser berekê û şilayekê ve xizmeta miletê xwe min kiribit çi di biwarê zimanî de bit wekû mamostayek çi di biwarê nivîsînê de bit. Wekû ew nivîsînên min ez berdewam di rojname û govara de. Înime xwarê. Belê. Çi di biwarê karê perlemantarî û karê siyasî de bet, biwarê di vî biwarî de bet, hem çi di biwarê karê rêkxiraweyî de bet. Bi heqîqet ev e her çende ezmûneka mutewazia min hey. Lê berdewam e. Ez xwe dibînim li destpêka rê û belê min ew armanca hey ku ez xwe zêdetir pê bigehînim. Û zêdetir ji hewl bidim ku çunku miletê me hejî hemî xizmetekê ye û hindî min şiyan tê de hebit ez nerawestim û xizmeta welatê xwe bikim çunku ez gelek heş hev welatiyê xwe dikim ez heş welatê xwe dikim û xizmeta afretê ji berdewam bikim çunku ez dibînim rast e Em miletekê mezlûm în, belê afreta me ducarkî zulma lê hatiye kirin û afreta me pêdivî ye rolê xwe yê karîgertir û pêgehê xwe yê guncaytir di nav komalgeha Kurdistanê û di nav xêzana Kurdistanî de bibîne. Viyan Xan di du beşan de me jiyana te ji zaroktiyê ve her wiha destpêkirina te wek Endamek di nava Partî Demokratê Kurdistan de û di nava Rêxistina Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê de me şopand, lê ya herî giring ku ev deh sal e ji temenê xwe dayiye de Yekîtiya Afretên Kurdistanê ye. Di vê beşê bê de em ê şirove bikin, em ê behsa keysa jinan bikin bi giştî li Kurdistanê û gavên ku avêtine da ku xanima Kurd zêdetir xwe pêş de bide. Yekîtiya Afretên Kurdistanê demek kurt piştî damezrandina Partî Demokratî Kurdistan hatiye avakirin heta roja îro berdewamiyê dide bi çalakiyên xwe. Çendîn xaniman sekretariyet birêve birine lê roja îro jî hîn jî Viyan Xan birêve dibe. Em behsa destpêka Yekîtiya Afretên Kurdistanê bikin. Di çawa dinirxînê avakirina vê rêxistinê? Bi heqîqet Yekîtiya Afretên Kurdistanê rêkxirawa pêşeng e, rêkxirawa dayik e ku li ser rasparda Barzaniyê Nemir Babê Ruhî yê Kurdan hatiye damezrandin. Rast e, binemayekî siyasî hebûye, belê digel hindê ji de ku binemayekî siyasî û bo beşdariya afretê zêdetir di şoreşên siyasî de hatiye, di heman kat de bo baştirkirina rewşa afretê û gorana komalgehê jî hatiye bikarînan. Yanî di heman kat de du armancên zor zor mezin Barzaniyê Nemir bi damezrandina vê rêkxirawê li ber çav bûyne. Yekem, Bi hêz êxistina şoreşê û beşdarîkirina afretê wekû takekê zor giring bo berdewamiya şoreşê. Du hem gorankariya kultûr û komelgeha Kurdistanê ku afret wekû mirov bête hesêbkirin û ji bin sîstemê bawksalarî derkevit û pêgehê yeksaniyê hebit. Çunku wekû em dizanîn binemayê felsefa Barzaniyê Nemir û rêbaza Barzan Li ser çar pêwerêt esasî hatiye danatin, şengistên giring, îkem pêkvejiyan e, yeksanî ye, dadperwerî ye, xoşewîstî ye. Ev ê tenê her çar hîç katekê guncaw nebin, lewanekê ev rêkxirawa henê ku hate damezrandinê bo hindê bo ku ew ê yeksaniyê û pêkvejiyanê û dadperweriya komelayetî di nav van her du regeza de zêdetir biket. Bêguman bi xoşwîstina welatî û xizmetkirina welatî armanceka dîtir boye ji vê çendê. Yanî gaveke pêşveçûne de bû ji bo tevlîbûna xanimên Kurdistanî di nav rêbaza siyasî û hin caran jî gelek caran jî em bêjin civakî lê ji rûyê eskerî ve û tiştekî din e. Belê ji layê şoreşê ve. Belê eger em berê xwe bidînê di salê şêsta de bi taybetî 66 de Ew deverên jêr serkirdayetî û jêr desthilata şoreşê de çendîn gorankarî li serdemê Barzaniyê Nemiriyê hatîne kirin wekû qedexekirina gewre bi giçkek û wekû pêguhurkanê em dibêjînê bi badînî de wekû şîrbiha next hatiye destnîşankirin, hatiye tehdîdkirin we gelek li ser li hendikê tu bidiye şî ev ê tenê hemiyê hatîne qedexekirin ku di wextekê de Di wî serdemê Kurdistanê de yanî afretê afretê hîç mafek nebû ku ew bi xwe hevjînê xwe hilbijêre. Belkû ji layê malbatê ve bû her biçîkatiyê li ser li hendikê dihate danê bişî. Vêca ev e gorankariyê zor zor mezin bûn heta tenanet ji layê komelayetî ve ji ku ev rêkxirawa henê tê de pêşeng e qonax bi qonax. Dewrekê zor zor karîger bîniye li li avakirina kesayetiya afretê, hişyarkirina afretê bi mafên wê û xebata wê bo xwe wekû ku afret mirov e berî hemî tiştekê û divêt xwedan pêgehê xwe bit di her du organê civakê de wek xêzan wek komelgeh divêt rolekê karîger tê de bibîne û gel hindê ji de evê rêkxiravê şiyatiye afretê pê bigehînit wekû qutabxaneyek boye berdewam derçûyê di vê qutabxanê werara wan ya eqlî ya ya hizrî dîtina wan bo jiyanê çawaniya jiyanê wê wan di nav komalgehê de hem şiyatîne sûdî bigehînine xwe hem bûyne tewe pêşeng ji bo gelek afretên dîtir di nav Kurdistanê de. Ca ev yên xwe ev deh sal e tu sekretera Yekîtiya Afretên Kurdistanê te demek dirêj emrek di nav de derbas kiriye. Di van dirêjahiyê van çend salên derbas bûyî de karê xwe tu çawa dinirxînî û girîngtirîn babet ku te bal kişandiye li ser çi bûye? Karê xwe ez neşêm karê xwe binirxînim. Hîviya min ew e vekulînek bête kirin û ew karê me binirxînin ku. Ji bo te wek nefsî kîjan girîngtirîn bû? Belê wek ku dibêjin wijdana min aram e. Wijdana min aram e. Çunku min Hemî hewlêt xwe bi kar înatîne ku bi harîkariya hevalên xwe ku di van deh sala de gel min de bûyne em vê rêkxirawê pêş bêxîn, em vê rêkxirawê bikîne nwênera rasteqîneya afretên Kurdistanê, dengê afretê di Kurdistanê bid û awêneya rasteqîneya afretê di Kurdistanê ji bid, barodoxê afretan tê de diyar bid û bi vî rengî em hemî hewla bidîn hem bi rêka Partî Demokratî Kurdistan di nav bernamê siyasî yê Partî Demokratî Kurdistan dawaxkariyê di afretê cêbecê bikin. Hem jî di nav hikûmetê de hewl bihêne dan ku ew kêmasiyên di komelgehe de me de hen ji layê beşdarîkirina afretê û pêgehê afretê di nav komelgehê de bêne kirin. Ez bêjim me gelek pêngavêt gelek başê tavêtîn bi hevkariya komelêk rêkxirabên dîtir ji û em xwe dibînin şirîkê di van destkeftiyê di nûke ji ku li sayeyî hukmê Kurdistanî hatîne dî û bi taybet ji pişka şêrî ber Partî Demokratî Kurdistan dikevit. Te çi planek heye ji bo paşerojê eger rojekê ji roja êdî ev amanet kete destê xanimeke din de tu dixwaze çi bike di wî demî de? Bêguman komeka bernamê dîtir me heye. Bi rastî min wekû xebata siyasî me her divêt ez berdewam bim çimku Kurdistan pêdivî ye û em negehiştîne kenarê aramiyê. Bêguman bi evan şiyanê dixwe yê biçîk her hebit dê her harîkariya cenabê serokî bim ku Miletê min bigihete awata xwe ya dimahiyê ku serbexweyî ya Kurdistanê ye. Ev e cizekê dane bi rawe di jiyana me de. Bes wekû biwarê dîtir ji bêguman xebata yeksaniyê ew jî cizekê min baweriya pê hey cizekê dane bi rawe di jiyana me de. Bêguman dê wekû endameke di nav Êketiya Afretên Kurdistanê de hermînim, dê piştevanê hemî hevalên xwe bim ku di qonaxa dahatî de di vê rêkxirawê de xizmetê bikin. Ew berdewam dê bim li ser harîkariyê bo wan a. Gelek spas û timî wek xanimak çalak di nava civakê de te bibînin mînak di vî barî de. Viyan Xan spas ji bo vê derfetê ku tu mêvanan bûyî îro. Ezîzin gelek memnûn zor spas bo hemiya ku hîn mandî bûn gel me de. Dest xweş. Em gihana dawiya programa xwe ya îro jî heta careke din û bi xanimeke dî re çîrokên taze em ê bibihîzin. Bimênin di nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.